Zêdetir em ê ser vê rewşa aloz, taybetî jî li ser derya naverast, çi di nêvbera Tirkiye û Yunanistanê de be, çi jî yanê rêkarên tund evên ku Yeketiya Ewropayê behs ke sizan bideyne ser Tirkiye em ê behs bikîn. Ji bo vê yekê jî wê berêz Fexredîn Înce şirovekarê siyasî ji Îstanbulê digel me de be. Berêz ev demê ya baş, taybetî jî ez behsa vê rewşê bikim. Niha ev Yariya siyasî ya hey û aloziyên li derya naverast di berjewendiya Tirkiyê de dê temam bin yan jî li dijî wê dê temam bin weke tê dîtin. Gelek spas dikim mala we ava be. Tabî di aloziyeke mezin heye wisa xuya dike. Eşaretên wê jî gelek pêş de hatine xuyakirin. Alîkî Yunanistan heye, Yekîtiya Ewropayê jî piştevaniya xwe nîşanî Yunanistanê kir li dijî Tirkiyeyê. Li rojê pêşerojê de çi yê derkeve meydanê em wî nizanin em em vê dizanin ku li vê derê de xeterekî mezin heye heta xetera cengekî jî heye em ê dikare bêje navbera Tirkiye Yunanistanê de. Sebebê wê jî tabî ev sînorên him yê deryayî him jî yê bejayê gelek sînorên Em bêjin yanî ne gorî edaletê, ne gorî mafê însanan, ne gorî heqê hatine raçavkirin. Hemî li ber hêzê ye. Yanî kê hêza wî zêde bûye wî çaxê ew sînorana wisa xwe re tespît kirine. Îro gelek alî ji van sînoran nerazî ne. Wek dewlet, wek gel, em bêjin mesela mîna Kurd a, wek Tirkiye mesela di Behra Egeyê de yan jî Behra Spî de di sînorên ku anha tespît kirine ew sehaya behrê jê nerazî. Eva berê de jî dihate bilêvkirin di nava pisporên Tirkiyeyê de yê deryayê her kesî vana digotin em mesela giravên Yunanistanê girav hene hinek li ber derê Îzmirê ne yanî hine cara Yunanistan behsa 12 meyl mîl dike ku divê eva qada min e ew tê wê wateyê ku Tirkiye bifetise di deryayê de. Eva na tabî Tirkiye ji vana narehet bû. Em behsa em behsa vî demî bikîm taybet berêz înce. Rewş gelek aloz e yanî heta gefên hin dijî tên kirin ku siza li ser Tirkiye bên sepandin. Ji ber van gefên tên kirin Tirkiye dê pêngavekê vegere ve pêş yan jî dê berdewam ber ser vê siyaseta xwe bi taybetî jî li derya naverast û pirsgirêk û aloziyên gel Yunanistanê. Yanî bona ku em ev pêngavê ku Tirkiye îro di vê rojê de dabêje baş fehm bikin, em bizanibin ka bingeha wê ye dîrokî çi ye. Yanî hinekî min lema behsa sînora, behsa dîroka Tirkiye û Yunanîstayê kir. Lê belê îro rast e, hûn rast dibêjin pirsgirêk îro ye. Îro Tirkiye wisa xuya dike ku ji paş de hez nake gav bavêje. Ez ji vê meselê venagerim dibêje, vînî bi her cureyî, bi her awayî çi li ser zimanê wezîrê derve, çi li ser zimanê wezîrê berevaniyê wana hemû îfade dike, gav navêjim. Navçîtiya Almanyayê jî di vê navberê de çû hatin Almanya li aliyan re axaftin kir. Welê wisa xuya dike ku Almanya jî Tirkiye nekariye îqna bike. û ji ber wê yekê jî behsa piştevaniya Yekîtiya Ewropayê kiriye. Tirkiye tabî li Behra Spî de di Egeyê de neheqiyek lê hatiye kirin wisa dibêje gorî bi rêveberê Tirkiyeyê. Naxwaze gavê paş de bavêje. Epidî ji vir şûnda Yani yani berêz înce eva hîn bîne bi taybetî jî ev kar û kiryarên Tirkiye dikin. Ji aliyê yasayî ve yan jî em awayekî siyasî behs bikîn. Ji heqê Tirkiyeyê yan jî hîn weke şirovekar hîn dîtineka cuda ji bînin şiyawê ewa ku Tirkiye behs dike. Niha tabî gereke meriv objektîf be. Yani erê ez hevwelatiyê Tirkiyeyê me ma di vê meselê de meriv objektîf be baştir e. Ev jî vê derdixe meydanê de. Tirkiye di aliyê Behra Egeyê de di vê meseleyê wisa difikire ku neheqî lê hatiye kirin de. Yunanistan jî dibêje mafê Tirkiyeyê nîne ku van lêgerîna bo gaza xwezayî bike yan jî di Behra Spî de van kiryarên wiha bike. Yunanistan jî wênî qebûl nake. Di vê navberê de na du alî li hev asê bûne. Em bêjin ka ev li hev asêbûn yan rikeberiya hanê derkeve kîjan astê de. Tirkiye biryardar e, wisa dixuyê. Yunanistan jî biryardar e. Heta Fransayê raste rast piştevaniya xwe eşkere kir bo Yunanistanê. Ez wisa bawer dikim ku yanî eger ku maseya. Hev dîtinê, şirovekirinê, axaftinê ne holê rojekî nêzîk da belkî şerekî çêbe jî yanî. Şer şer dê dê şerekê yê herêmî be yan jî dê şerekê nêvdewletî be? Şerekî nava Yunanistan û Tirkiyeyê de muhtemel e. Muhtemel e. Baş tabii piştevaniya Yekîtiya Ewropayê yan jî piştevaniya hinek aliyan bo Tirkiyeyê jî muhtemel e. Em ew dizanin ema mesela İngiltere hê vê gavê tu helwesta xwe eşkere nekiriye. Gelo li rex kî bisekine pişta Yunanistanê bike yan Tirkiyeyê bike ew jî kifşî ne evana jî wê Berêz înce berî ez behsa gupîtkayê ketiya Ewropayê bikim ku biryara ev mijar û danîna sizan jî taybetî jî ew jî bê behskirin li ser van kirdar û reftarên Tirkiyê. Ez nuke behsa peywendiyên aborî û bazirganî bikim. Tirkiye peywendiyeke gelek baş heta gel Almanyayê giştî jî gel Ewropayê ji alî aborî û bazirganî ve. Ev peywendî dê qut bin vî demî de beriya çareseriyekî yan jî şerekî yan jî dê her wekî xwe berdewam bin hîn çawa dibînin? Yani şerek tabi bi menfaeta tu alî nîne. Şerek ku çêbe di vê meselê de ne ji bo Yunanistanê ne ji bo Tirkiyeyê xêra her du aliya jî ez bawer nakim tê de hebe. Gelek yê bixusirin her du alî jî hem di aliyê aboriyê de hem di aliyê siyasî de hem di aliyê sosyolojîk de gelek xusirandinê çêbibin. Şerekî navbera Yunanistan û Tirkiyeyê de naşibe şerê rêxistinên çekdar di herêmî ku şeran dikin. Eva hê bişibe şerekî gelek giran yani hem Tirkiye hem jî Yunanistan bixusir. Ez wek daxwaz mesela ez dixwazim belkî sulhek bê vê meydanê. Te behsa te behsa sulhê kir berê zînce behsa sulhê te kir. Tirkiye navegere Yeketiya Ewropayê jî dibêjin em dê sizan danîne ser Tirkiye. Başa kî dê sulhê bike weke em Kurdiyê de dibêjin Yek bête di navbeynê de ne şîş bisoje ne jî kebab. Belê. Ê her şer û her pevçûn û her dijberî rojekî tê vedigere ser sulhê. Îlla kî sulhekê çêbe. Çi bigihîje şer da çi negihîje şer da. Ez wisa bawer dikim her du alî jî yê daynin rokin bipîvîn gelo ka di şer di menfaeta wan de ne yan jî sulh menfaeta wan de ne yê rojekî rûnê ser maseyê bisekinin gotu bêj bikin eva bivê nevê ev were rojevê de ema vê gavê her du alî jî xwe biryardar nîşan didin. Her du alî jî dibêjin em jiya xwe venagerin. Tirkiye gelek biryardar e li ser zimanê Ser serok komar ser zimanê wezîrê derve û wezîrê berevanî evana hemû anîne ziman de Yunanistan jî biryardar e. Îja em nizanin gelo ka yê bê ku bigihîje asta şer de werine ser masa sulhê yan neyên ew jî rojê pêşe rojê yê nîşanê me bixin. Kurtî Amerîka dê bide nêvbeynkarekê baş taybet ji bo sulhê. Kurtî Amerîka. Amerîka dê bibe nêvbeynkarekê baş ji bo sulhê. Yani vê demê de mesela Amerîka hem digel Tirkiyeyê manevrayê eskerî dike di Behra Spî de hem jî Yunanistanê re dike. Yani em nizanin helwesta Amerîkayê çi ye yani gelo çi dixwaze bike. Amerîka ez biya min Amerîka di Rojhilata Navîn de şerên mezin naxwaze. Şerên giran e ku Rojhilata Navîn bi serobin bike vana naxwaze. Şerên rêxistinan vana dixwaze ku ev taqe û ev enerjiya anê hinek Zanîn taybet çi beriya gopîtka Yeketiya Ewropayê be çi pişt re dê ev alozî berekî ve biçin. Birêz Wehdedîn Înce şirovekarê siyasî ji Îstanbulê rêya Skypeê digel me de bûn. Zor spas bû. Ez spas dikim mala.